Qeza Şengalê. Sê sal derbas bûn ev bajare wêranî û kavilkirin pêve tête diyarkirin û asewarên şerên mezin lê têne xuyakirin. Belê sereray vê çendê hindek ji xêzanan ku aware bûn careka dî vedigerine Şengalê û hewl didin jiyana xwe wekû berê lê bikene ve. Li hindek taxan bazar û dukan hatine vekirin, belê xelk nîgeraniya xwe diyar diket hember nebûna xizmetgozariyan û piştguhavêtina xelkê Şengalê ji layê hikûmetê ve. Ê bi Xwedê jî yani vê derê bi rastî heta niha ela esas kehreb hatiye dayne fer'ekî nedayne deh fer'a. Hineka jî bi kê bela ji xwe re ser mala re aniye ji malê di xwe re ev zehmet e gelek ev zehmet. Av ev kirîn e. Ela esas min e dema avê digire dirî ji alemê dibin. Ev zehmet e. Xedemat nîne, amete nîne, xedemat tiştek nîne. Şiş alî minezema me ji wê hema çi hetiye dizî ye, tiştek nîne. Ha, didine sed malî, nadine 200 malî. Ha wisa ye. Yanî me divê heke tiştek hat ji xelkê Şingal lê re ji hemiya re bêt. Heke îmaretek demek çêbû ji hemiya re bêt. Ne bes hema ji kesekî tune re bêt. Her wesa hawlatiyên Şengalê wesa bo dengê Emerîka diyar dikin ku niha barê aboriyê xelkî gelekî yê xirab e û hindek kes hene çi dahat nîne û bêkarî jî gelek zehf bûye, lewma boye hokarê wê çendê li Şengalê jiyan gelek zehmet kevît. Wela madiye nîne tiştek nîne wela ji xelkê ne kilo bacanî xwe kirî. Ji gelka ne kilo bacan kirî. Ji gelka ne şin textora. Ji gelka ne yanî karek nîne. Ratibek nîne. Meişet nîne. Ziraetek û çandnek nîne. Karek nemaye teqrîben. Nebûna xizmetgozariyên serekî di nava bajarê Şengalê de bûyne hokarên wê çendê careka dî xelk hizra awarebûnê bikete ve û penayê bo kempên Herêma Kurdistanê bibetin. Kawa Omer Dengê Emrîka, qeza Şengalê.